Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Aydın. Aydın, aydın dilim yar. Aydın, aydın, aydın dilim yar. Aydın. White. Welle pir ciwan im ha. Aydın, aydın, aydın dilim yar. Bawer tu çi dikî Bawer? He. Tu çi dikî? Tiştek nakim. Çawa tiştekî nakî? Ewa tu dixemilînî xêr e? He. Ez ê herim bazarê, diçim sûkê. Ha, tu herî bazarê? He. Ê baş e. Erê baş e. Em bi hev re herin. Çima hev re herin? Na ez naçim bazarê ya. Bi rastî ez diçim qehweyê zanî. Tu dibêjî ez diçim bazarê. Em bi hev re biçin bazarê, niha tu dibê ez diçim qehwê. Na ez ê herim bazarê lê bazarê pir rast kirim. Hum, tê biçî qehwê. Erê. Ê baş e. Em bi hev re biçin qehwê? Na? Na na qehwê jî pir nas kirim zanî. Karê min heye. Bawer. Ez ê herim sînemayê. Ah. Ji ber wî xwe dixemilînim. Tu ji ber sînemayê xwe dixemilînî? Ê wila baş e, ez jî bim sînemayê. Tu zanî Rojda jî pir ji sînemayê hez dike, bi taybetî ji fîlmên kurdî. Û niha jî di vê hefteyê de fîlmekî pir xweş heye, fîlmê Behmen Qubadî heye. Heh, baş e, here sînemayê. Hûn herin. Ez ez diçim mektebê îro ya. Mektebê? He. Bawer bes e, bes e. Çi bes e? Mektebê, qahwê, bazarê, nizanim çi. Ê. Bêje te herî ku dê xelas. Ez jî bêm mektebê. Ew ez diçim pirtûkxanê. Pirtûkxanê? Ee, vaz hatim mektebê jî naçim. Pirtûkxane îro girtiye bawer. Tu dizanî çi roj e îro? Yok yok. Ee, na nizanim. Lê ne muhîm e. Ez hûn herin ku da diçin herin ez bi we nêm. Tu here derkewte azadî. Ê baş e tê biçî ku derê? Bêje. Wele. Ez dixwazim bizanim tê biçî ku dê bawer. De bêje. Ez ê herim der. Derve diçim. Çima? Ha, tê herî derva? Erê. Ê baş e em bi hev re biçin derva. Ya kuro tu belayî tu qedayî birê min. Çima min hês dikey? Ez bi te ve qet naçim. Eger tu xwazî tu azad î. Bawer. Here ku te diçî here. Ez ji te re ez ê xwe baş bim avê tu jî werî. Eh ez jî werim. Walla ya qurban Ez pir ji avê hez dikim tu zanî bawer. Tu polîs î tu çi yî qurban? Çi dixwazî ji min? Bawer. Ez ne polîs im ez dixwazim bes bizanim tê biçî kî derê? Em hînî zû ye. Ez saetek çûntir ve diçim. Ê baş e, ez jî bixwînim. Ah. Ez jî pirtûka xwe xelas bikim. Saetek nîvek dî xelas dikim pirtûka xwe. Em bi hev re biçin. Rojda jî wê bê, pir xweş dibe. He, pir xweş dibe. Herî. Ez, ez bi te ve nayêm. Tu bi xwe here. Ez ji te re dibêjim ku de diçî. Here ku de diçî here. Divê tu ji min re bê tê biçî kî derê? Bro karê min heye. Ha. Ha. Niha karê te heye. Erê karê min heye. Ê debêje çi kar e? Tê biçî kî derê? Ez ê herim otelê. Otelê. He. Aha. Te fehm kir? Baş e. Erê baş e. Tu biçî kî otelê bawer? Lazim e ez pir ciwan bim. Diçim motelê. E tu ciwan î, ciwan î. Amedê. Bes bêje tu yê biçî kî otelê? Diçim motela Amedê. Otela Amedê. Çima? Bawer, otela Amedê pir dûr e ji vê derê, tu dizanî? Erê ez zanim pir dûr e, ê berde bila ez herim. Tu biçî otela Amedê? E. Ê baş e tu biçî çi? Çi karê te heye li otela Amedê? Nabêjim, wiya nabêjim. Min ji te re got ku da diçim, lê bes e. Here ku da diçî here, li min dûr be. Baş e. Bawer diçe otela Amedê. Erê. Lê nabêje diçe ku derê. Na min ji te re got ku da diçim, çima diçim wiya jî nabêjim. A, nabêjî. Baş e Bawer baş e. Mezane daha baş e. Îroj em ê fêrî lêkereke din jî bibin. Lêkereke kurdî ku pir tê bikaranîn. Çûyîn. Çûyîn. Gava ku mirov cih diguhere ji deverekê ber bi devereke din ve, mirov lêkera çûyînê bi kar tîne. Wek ku bi îngilîzî jê re dibêjin to go û bi fransî aller an jî partir. Bi kurdî em jê re dibêjin çûyîn. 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 Mirov dibêje ez diçim, tu diçî, Ew diçe. Ez diçim. Tu diçî. Ne tu. Tu diçî. Ew diçe. Em diçin. Hûn diçin. Ew diçin. Bijîn. Lê gava ku mirov bixwaze navê wî cihê ku em diçinê jî bibêjin, mesela em cih diguherin, em niha li malê ne û em cihê xwe diguherin ber bi qehwê ve, mirov çawa dibêje? He, ez diçim qehweyê. Ez diçim qehweyê. Ez diçim sînemayê. Ez diçim sînemayê. Ew diçe pirtûkxaneyê. Ew diçe pirtûkxaneyê. Ew diçe pirtûkxaneyê. Ez diçim Diyarbekirê. Ez diçim Diyarbekirê. Ez diçim Parîsê. Ez diçim Almanyayê. Ez diçim Almanyayê. Ez diçim sûkê. Ez diçim sûkê. An jî em dibêjin ez diçim bazarê. Bazarê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bi kar bîne, mirov çawa dibêje? Ez naçim bazarê. Hûn dibînin? Ez naçim bazarê. Ez naçim Almanyayê. Ez naçim Diyarbekirê. Hûn dibînin her car cihê ku mirov diçiyê piştî lêkerê tê. Yanî ne ez Diyarbekirê diçim. Ew xelet e, çewt e. Lê a rast ev e, mirov dibêje ez diçim Diyarbekirê. Ne ku ez diçim sînemayê an jî mirov bibêje ez sînemayê diçim. Kîjan rast e? Ez diçim sînemayê rast e. Bijî. Belê. Ez sînemayê diçim ne rast e. Ez diçim sînemayê rast e. We fam kir? Min fam kir. Min fam kir. Belê. Ey dil, ey dil, ey dil, dilim yar. Bawer tu çi dikî Bawer? He. Tu çi dikî? Tiştek nakim. Çawa tiştekî nakî? Ewa tu dixemilînî xêr e? He. Ez ê herim bazarê, diçim sûkê. Ha, tu herî bazarê? He. Ê baş e. Erê baş e. Em bi hev re herin. Çima hev re herin? Na ez naçim bazarê ya. Bi rastî ez diçim qehweyê zanî. Tu dibêjî ez diçim bazarê. Em bi hev re biçin bazarê, niha tu dibê ez diçim qehwê. Na ez ê herim bazarê lê bazarê pir rast kirim. Hum, tê biçî qehwê. Erê. Ê baş e. Em bi hev re biçin qehwê? Na? Na na qehwê jî pir nas kirim zanî. Karê min heye. Bawer. Ez ê herim sînemayê. Ah. Ji ber wî xwe dixemilînim. Tu ji ber sînemayê xwe dixemilînî? Ê wila baş e, ez jî bêm sînemayê. Tu zanî Rojda jî ji pir ji sînemayê hez dike, bi taybetî ji filmên kurdî. Û niha jî di vê hefteyê de filmekî pir xweş heye, filmê Behmen Qubadî heye. Heh, baş e, here sînemayê. Hûn herin. Ez ez diçim mektebê îro ya. Mektebê? He. Bawer bes e, bes e. Çi bes e? Mektebê, qehwê, bazarê, nizanim çi. Ê. Bêje te herî ku dê xelas. Ez jî bêm mektebê. Ew ez diçim pirtûkxanê. Pirtûkxanê? Ee, vaz hatim mektebê jî naçim. Pirtûkxane îro girtiye bawer tu dizanî çi roj e îro? Yok yok. Ee, na nizanim. Lê ne muhîm e. Ez Hûn herin, ku da diçin herin, ez bi we nêm. Tu here, derkev tu azad î. Ê baş e tê biçî ku derê? Bêje. Weley. Ez dixwazim bizanim tê biçî ku dê bawer. De bêje. Ez ê herim der. Derve diçim. Çima? Ha, tê herî derva? Erê. Ê baş e em bi hev re biçin derva. Ya kuro tu belayî tu qedayî birê min. Çima min hês dikey? Ez bi te ve qet naçim. Eger tu xwazî tu azad î. Bawer. Here ku te diçî here. Ez ji te re ez ê xwe bavim mavê tu jî werî. Eh ez jî werim. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.